وڵاتێ تورکیە و رووسیا لەسەر نەخشەرەیەکێش بۆ باژارێ تەرەفعاتێ لە گوندەواری حەلەبێ هەفکردن. ئەرێ لە گۆری ئاگاهیان کۆ تورکیە و رووسیا نەخشەرەیەک نوژ بۆ باژارێ تەرەفعاتێ لە گوندەواری حەلەبێ سازکردنە گۆڤەگەرە هەموو سیڤیلان گەرنتی دکە. پشتی دەرخستنا هێزن رژیما ئەسەد و مێلیسن بسەر بە بێتەمامی ji تەرەفعاتێ ئەو ژی بمەرجێ کۆنابە گروپên ئارتێشا ئازاد دەرباسی باژێر ببن. دê sêzdehê mehêde rêsipiyên bajarê tirrifetê bihin berpirsên Tirkî li bajarê Erzazê li Bakurê gundewarê Helebê ji bo destnîşankirina çarenivîsa bajarê tirrifetê civiyan û li ser hejmareke xal rêkeftin ew jî evin. Yek, gerentiya vegera hemû welatiyên sivîl ji bo bajarê tirrifetê û bi mercê konabe grûpên artêşa azad derbasî bajêr bibin. Du, derxistina hêzên rejîma Esed û Mêlîsên bi ser ve bi temamî ji tirrifetê bi mercê ku leşkerên Rûsî û yên Tirkî li şûna hêzên rejîmê bicî bibin. Sê, qedexekirina hebûna çekan li bajêr. Çar, avakirina encûmeneke xwecehî sivîl ji bo birêvebirina bajêr û parastina ewlehya wê. Erê li gorî heman agahiyan ku rîsipiyên tirrifetên ha dest bi tomarkirina navên ku dixwazin vegerin tirrifetê kirine. Ji alî xwe ve jî Beşîr Elîto serokê ofîsa siyasî li tirrifetê dibêje nexşereya tirrifetê û ya min bice ji hev cûda ne. Ji ber ku nexşereya min bice di navbera Tirkiye û Amerîkayê de hatiye esas kirin, lêsazkirina nexşereya tirrifetê di navbera Tirkiye û Rûsyê de ye. Serbar kir ku nexşereya her du bajaran ku hetan ha nezelalin û weke hevin. Lava Abdo, Ark.